Şevanên Orkêş FM îro roja dawî ji xelekên pêşbirkên Orkêş FM yên meha Remezanê ye. Xeleka me niya îro ne wek xelekên dî ye. Kesek bi me re bin nakeve wê gişa bi me re serkeve. Bi hev re bin em herin him ecwayê cejnê jî bibînin û em pirsê xwe jî bikin. Merhaba şore. Hele serçava. Te nas bikin. Ahîn. Te nas bikin. Viyan. Baş im li ban dera çi? Xwedê em hatin çekê eydê dikerin. Îro êvara eydê. Baş e. Hazirtiya we ji eydê çawa ye? Wala me hazirtiya xwe kirî elhamdulillah xêr û silamet eyda me bê. Ez ê pirsekê bikim. Serçava. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê bidim. Pirs ji her duwareyê. De ya. Gulek heye ne ser çiyayan bi çênabe. Navê wê gulê çi ye? Nizam nebihîstiye ev gula ye. Nebihîstiye? Na walla. Ez ê îhtîmala te bidim. Gula şîlan û le nêrgîz e. Ne nêrgîz e? Nêrgiz li hemû dera çêdibe şîlan. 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 Li ser Şaşede. Belê rast e pîroz û humer serketin. Diyariya we jî wê ji Meclisa Navçeya Amdî be. Sabir. Merheba ji te re. Ser çavê min. Te nas bikim. Ma Maruf Zekî Cewherî ya. Li wan dere çi dikî xalo? Xwedê em xira din nik zarokar lazim in em hatin. Hazirtiyê te ji bo cejnê çawa in? Sibe cejnê tu çawa dibînî? Xwedê ev eyda pîroz mibarek dikin ser gişî alemê em gişî bi xêr û silamet înşallah. Ez ê pirsekê bikim. Kerem ke. Pirsa min huzûrey. Kerem ke. Tiştek heye ji her tiştî re lazim e. Ji erdê lazim e, ji ezman lazim e, ji lawiran lazim e, ji însanan lazim e, ji her tiştî re. Îhtîmalat heye yan? Pir sehel e. Tiştek heye ji her tiştî re lazim e. Av e? Na na ji her tiştî re lazim e. Ji ezmanan lazim e, ji av lazim e. Nem got ihtimala bidin dikar. Nav. Eywa. Nav. Pîrozî tu mer serket. Sağ be. Diyariya te jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê be. Sağ be. Serê. Merheba. Merheba li sala. Çawa ye? Ser çava. Te nas dikin. Marwan ji Amûdê. Cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be her li sala. Bas. Ecwayê eydê te çawa ye? Xwedê baş e sax be. Ecwa gelekî xweş e. Ez ê pirsekê bikim. Kirim bik. Ger te bersiva pirsan da ez ê diyariyekê te bidim. Ser çava. Baş e. Pirsa me dibêje. Navê fêkiyekî. Ha. Tu çilo biekisîne wek xwe dibîne. Yanî tişkî naxeyire. Çî te yê? Birê min. Baş e. Em te nas dikin. Şemsa. Alî wê bik. Navê fêkiyekê heye. Tamam? Ne ne fêkiyek eynî wê heye. Tu çilo biekisîne wek xwe dibîne naguhere. Nas kir. Cam. Fêkî fêkî. Fêkî. Fêkiyek e. Tu çilo biguherî navê wek xwe dibînî. Erebî kurmancî. Na na fêkî erebî. Erebî. Pir sehl e. Fêkî ye. Yani ana ji wer piçikî sehl jî bikim. Di ana di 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 vî wextî dar darê wê jî derdikeve pir xweş in ha. Di newên yek spîn û yek sor. Elûçik. Na na. Xox. Xox. Xox e. Pîroz be te baş serket. Spas. Diyariya te jî wê şêrangeha dijwanî be. Ne mişkil ye. Te nas bikin. Emel. Refa çend e? Refa hefta. Cejna te pîroz be. Ha te jî be. Tu ji bo cejnê te çi ezotê xwe kirin? Wala ez nizanim bêjim la. Tu nizanî bêjim? Kahlewin, kahlewin. Ji bo cejnê te hezotê xwe çi kiriye? Yê herî ku Ez em dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Baş ez ê pirsekê bikim. Te Çend di salê de çend werz hene? Heft, yê çar. Çar. Ka wer bêre kê? Xoraz bi. Ka dikar navê wan ji min bêje. Buhar, havîn, payîz, zivistan. Baş e pîroz e tu me bi ser ket. Pîroz be Emel tu me bi ser ket. Diyariya te wê şadiya orkêş be. İşte. Dijna te pîroz be. A te jî. Xwe tirsin. Merheba. Heleh serçava. Te nas bikî. Navê me Ebûd ji Amûdê. Tejna te pîroz be. Ha te jî pîroz be serçava. Ecwaya eydê te çawa ne? Walla baş in hebkî ezmeyî jî bes xweş e. Hazirtiyê te ji bo cejnê çi ye? Wala hazir tê hîn va nehe saetê min rastî ji dervêş. Erê wala. Baş e, ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Sirûda Hey Reqîb nas dikî? Eh, Hey Reqîb. Kî ev sirûdaya nivîsand? Yûnis li Îranê di zindanê de ev çik derxistiye. Yûnis çi? Navînî edebî nas dikî? Yûnis na wala Yûnis. Rast û pîroz e tu mar serket. Yûnis Mele Reûf navînî navînî wêjeyî edebî jî dildar e ew dê di zindana Mehabadê. Mehabadê de bû. Pîroz be tu mar serket. Diyariya te jî wê şêrangeha Rişwanî be. Ser serê spas. Guhdar temaşevanên Orkêş FM, li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe ya pêşbirka Orkêş FM ya meha Remezanê. Careke din jî em ji we re dibêjin cejna we pîroz be, hêvî dikim we demeke xweş bi me re qedand be.